Mirvet û bextê. Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro siyê Tîrmehê 2025 çarşem li Brukselê saet 15 li Amedê 16. Guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Siyasetmedarê Kurd Muhsîn Osman pêvajoya ku bi banga Rêber Apo dest pê kirî nirxand û bal kişand ser ku ev pêvajo bi lihevhatina hemû pêkhateyên Kurd didome û çawaniyeke xebatên Kongreya Neteweyî dihewîne. Êdî danana çekî yan niyaz pakiya pkk got em çekê xwe danîn û praktîk jî beşek, refek ji gerîlla çekê xwe dana. Eve jî niyaz pakiyek bû bo hindê bo dinyayê ku Kurd ne aşiq û evîndarê çekî ne, belku Kurda çek helgirtiye ku beravanî ji hebûna xwe kiriye. Ew daxuyaniyê di birêz Ocalan ev xwe jî deng veda li cîhanê de û hem biryara ku ya pkk û ya birêz Ocalan yan ez karim bêjim ev tiştê birêz Ocalan kirî pkk kirî destpêkeka kongreyeka neteweyî bû. Yanî Kurda du cara hevdu êkdu girtiye yekem şerê DAIŞ de taybet Kerkûkê Her çar parçeyên Kurdistanê beşdar bûn wê hevgirtinek çêbû. Di vê biryarê jî de ya çekdananê an çekşewitandinê ya ku birêz Ocalan û PKK'ê kirî, ew jî reya hemû aliyê siyasî hate wergirtin, êkgirtinek nav Kurda de çêbû. Ez bawer dikem yanî her ji Ehmedê Xanî heta nike derdê Kurda tim dide ku em çawa yê Kurdî bigirîn. Îro Kurd çawa şerê diplomasî li Bakur dikin, Rojava jî de wê sibe çêbibe. Danana çekî û vegerana Kurda bû Kurdistanê, çimkî xwînriştin û kuştin û çek helgirtin çend dirêj jî be dawî divêtin her bû diyalogê bîtin danûstandin bêne kirin. Ber hindê îro hem rewşa Bakur jî bû xebateka siyasî diplomasî çîtin û ya Rojava jî bû xebateka Rojavayê Kurdistanê bû diplomasî çîtin. Tiştê îro girin ku Kurd bikin lobiya Kurda an diyaspora Kurda bête xurtkirin. Ez hêvîdar im piştî ku va daxuyaniyek vê dawiyê hatiye kirin û yekgirtina Kurda. Ez hêvîdar im ku ev qonaxê bên jî vê germatiyê, vê birayetiyê, vê hevgirtinê em li pirsgirêkê xwe û li dost û dijminê xwe binêrîn. Civaka Ereb a Şengalê fermana sisiyê Tebaxê şermezar kir. Gelê Ereb ê Şengalê bi boneya yanzdemîn salvegera êrişa çeteyên DAIŞ'ê ya li ser Şengalê daxuyanî da. Daxuyanî ji aliyê endama Rêveberiya Meclisa Herêmên Ereban Meşel El Reşîdî ve hat xwendin. El Reşîdî got, Hovîtiya ji aliyê çeteyên DAIŞ'ê ve hatibû kirin bû sedema perçebûna civaka Êzdî, koçberkirina bi hezaran kesî û hewldana tinekirina nasnameya wan a çandî û olî. Bêdengiya navneteweyî jî wê demê heya niha bi tundî hate şermezarkirin û hate diyarkirin ku bêdengî mîna pejirandina vê fermanê ye. Yên ku di dîrokê de rastî 74 hewldanên qirkirinê hatine, hîn jî bi gefên berdewam ên li ser yekitiya civakî û hebûna xwe re rû bi rû ne. Di dawiya daxuyaniyê de El Reşîd banga yekitiyê kir. Bi girseyî serdana konê sersaxiyê yê Şehîd Ferat Bayrak hat kirin. Şehîd Ferat Bayrak di 29 Nîsana 2019 an de li Garê di pevçûnekê de şehîd bû. Malbata şehîd ya li gundê Salatîna ya navçeya Silopya ya Şirnexê konê sersaxiyê danî. Konê sersaxiyê bi pêşengiya Mebya-Der bi beşdariya nûnerên partiyên siyasî û yên rêxistinên civaka sivîl û welatiyan hate ziyaretkirin. Girseya ku li nêzî Mala Şînê civiya bi dirûşmeyên Şehîd namirin meşiyan Mala Şînê. Serdanê bi rêzgirtinê dest pê kir. Piştre Parlamenterê dem Partiyê ya Şirnexê Newroz Uysal Ayslan bal kişand ser tekoşîna Tevgera Azadiya Kurd a li dijî înkarê û got, Îro di şexsê Argeş Cûdî de çîroka bi hezaran cîwanên Kurd çîroka me ye. Wan ji bo azadiya vî gelî jiyana xwe ji dest dan. Ev gel dê xwedî li tekoşîna wan derbikeve. Gelê Kurd îro bi saya tekoşîna wan tê naskirin. Li Rojava gelê Kurd navê xwe bi cîhanê da hîsandin. Ev yek bi tekoşîna wan a bi rûmet çêbû. Xwedîderketina vê pêvajoyê xwedîderketina tekoşîna wan ve pêkan e. Êşa malbatê ya hemûyan e. Em ê layîqî tekoşîna wan bin. Qesedê nasnameya şervanekî xwe eşkere kir. Navenda Ragihandina Qesedê bi daxuyaniyekê nasnameya şervanekî xwe yê şehîd eşkere kir û got, Hevrê Ebdulrezaq Elî El Sekran dema li Dêra Zorê li ser erka xwe bû şehîd bû. Hevrê Lewend ji malbateke ku tevahî zarokên wê bi hêzên Qesedê re beşdarî rizgarkirina gelek herêmên ji DAIŞ'ê ye. Piştî Şehîd Lewend tevlî gelek dewreyên perwerdeyê bû, pisporiya xwe ya leşkerî, aliyên xwe yên çand, siyasî û fikrî bi pêş xist, weke lehengekî pêşeng derket holê. Rêheval Lewend li her eniya berxwedanê de cîh girt û destan nivîsîn. Qesedê ji malbata şehîd û tevahiya gelê herêmê re sersaxî xwest û nasnameya şehîd wiha eşkere kir, Ebdulrezaq Elî El Sekran, bi nasnav Lewend, navê dayikê Ruqiye, navê bav Elî, li Hesekê ji dayik bûye, di 28 ê Tîrmeha 2025 an de li Dêra Zor El Besîra şehîd bû. Adalet Kaya, Di qetilkirina jinan de hemû sazî dibin gumanbar. Parlamentera dem Partî ya Amedê Adalet Kaya derbarê qetilkirina jinan de axifî û got, Avakirina komîsyonê ne çareserî ye. Divê xala Peymana Stenbolê ya 6284 an bi bandor pêk bê. Divê tedbîr li dijî pratîka bêcezatiyê bê girtin. Em vê bi israr dibêjin, tundiya li ser jinê patalojiyek şexsî nîne. Desthilatdarî xwe xwediyê jinê dibîne û ji ber vê ev pêş dikevin. Erdogan dibêje rêjeya welidînê ketiye. Ev ji bo me krîzek girîng e. Me ev mijar di komîsyonê de axifî. Adalet Kaya her wiha li ser qetilkirina Ayşe Tokyaz jî axifî û derbarê mijarê de wiha got, Em dibînin ku hemû sazî dibin gumanbar, hemû sûcdar in, hemû hevkarên vê cînayetê ne. Ev pirsgirêkek hezar salî ye. Qetilkirinê jinan roj bi roj zêde dibin. Ev girêdayî polîtîkaya dewletê ye, divê ev zîhniyet û polîtîka biguhere. Hesen Dînî, Em xwedî li xwezaya xwe derdikevin. Nerazîbûna li hemberî talana xwezaya Kurdistanê dewam dike. Çavkaniyan bang li her kesî kirin ku xwezayê biparêzin. Hevberdevkê Meclîsa Ekolojiyê ya bajarê Amedê Sebrî Kiliç têkildarî mijarê ji ajansan re axifî û wiha got, Em ê nehêlin xwezaya me, hewaya me, çiyayên me, kevirên me û deştên me qirêj bikin. Îro jî sermayedar dixwazin careke din koçberiyê li gel ferz bikin û ji ber vê mêrgên wan tune dikin. Çalakvanê bi navê Selahattin Kara jî wiha got, Li zozanên me 25 gund hene, lê em ji ber şîrketeke madenê pêrîşan bûn. Kara bang li gel kir ku xwedî li xwezaya xwe derkevin û wiha got, Em dixwazin her kes piştgiriyê bide me. Em xwedî li xwezaya xwe derkevin. Di heft mehan de 4426 şewat, qadeke 50,000 hektar bû xwelî. Daneyên Midûriyeta Giştî ya Daristanan bîlançoya şewatên daristanan ên li seranserê welêt eşkere kir. Li gorî daneyan di sala 2025 an de li 75 bajaran 4426 caran agir bi daristanan ketiye. Di van şewatan de qadeke 49769 hektar zirar dîtiye. Li dijî karwanê Neteweyên Yekbûyî êriş, kesek birîndar bû. Karwanê Neteweyên Yekbûyî ku karmend û sivîl ji Swêdyayê veguhestin Şamê, dema Dêrayê re derbas bû rastî êrişeke çekdarî hat û kesek ji karwanê birîndar bû. Karwan doh ji Navenda Neteweyên Yekbûyî ya li taxa Qîsor a Swêdyayê bi rê ketibû. Karwan ji erebeyên Neteweyên Yekbû û Heyva Sor a Sûriyê pêk dihat. Navenda Çavdêriya Mafê Mirovan a Sûriyê Sohor ragihand ku çapemeniya fermî ya girêdayî desthilatdariya demkî û kesayetên olî hewl dan vê yekê wek koçberkirina xiristiyanan ji Swêdiyê nîşan bidin. Lê pirraniya kesên di karwan de karmendên navneteweyî bûn. Dema karwan derbasî xaka Derayê bû, komên çekdarên girêdayî desthilatdariya Şamê û erebeyên ku îşaretên DAIŞ'ê li ser hene, kesên di karwan de tirsandin. Li herêma Îzre ya Dêra hin erebe jî hatin sekinandin. Çekdar ketin erebeyan, nasnameya kesan kontrol kirin û gef li wan xwarin. Li çaryana Dêrayê jî erebe hatin gulebarankirin, di encamê de kesek ji stûyê xwe birîndar bû. Ji ber vê êrişê karwan ji hev belav bû û gelek rêwî neçar man ku bi wesayîtên alternatîf ber bi Lubnanê ve biçin. Ji Swêdyayê banga ambargoyê rakin û hesab ji sûcdaran bipirsin. Berxwedana gelê Swêdyayê li Sûriyê dewam dike. Doh jî li gelek bajar û gundan xwepêşandan hebûn. Di xwepêşandanan de dorpêça dewleta Sûriyê hat şermezarkirin. Çalakvan ji ajansan re axifîn û bal kişandin ser van kalan. Ehmed El Şara terorîstekî ku nikare serokatiyê bike ye. Endama Kombûna Mamosteyan Nîdal El Mehsîwî wiha got, Li Swêdyayê dubare dubare sûc hatin kirin. Li hemberî van rûdanan tu destwerdaneke cidî yan bersiveke lezgîn ji aliyê hêzên navneteweyî ve çênebû. Ev cihê mixabiniyê ye û nayê qebûlkirin. Parêzer Lîna Ebû Hemdan jî got, Gelê ku sembolên dîktatoriya berê anîne xwarê îro dikin bin pergala tundraw û xeşêmtiyê li ser wan ferz dikin. Tu sifatên wê yên nûnertî an jî ewlehiyê rewa nînin. Kiryarên wê wehşî û moxulî ne û xelkê rezîl dikin, rûmet û mafên civakê binpê dikin. Parêzer Lîna bang li hêzên navneteweyî kir ku zextê li desthilatdariya demkî ya Şamê bikin û ambargoya li ser Swêdiyayê rakin. Li Koreya Başûr ji ber germahiya zêde 13 kesan jiyana xwe ji dest da. Li Koreya Başûr ji ber germa zêde hejmara kesên jiyana xwe ji dest dayî gihîşt sêzdehan. Li gorî nûçeya Yonhapê ji meha Gulanê ve bi giştî 2768 kes ji ber germa zêde serî li beşên lezgîn dane. Hat diyarkirin ku ji van kesan sê.